Êvar baş, bînerên hêja û xweş TV, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em wên gêştine fêkodu ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wên zanin ku ev bername li rojanên tête pêşkêşkirin em radîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan em bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çaw giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rû ke em rabûyne mêvandariya diktorê zor hêja Diktor Casimê Wezîr mamostayê zankoyê û sînarist. Babetê me yê ev rû ke anehiya Xwedê dê li ser hindê girêdayî bîtin giringiya sînaryoyê di filmên kurdî de. Heman dem de dê behsê giringiya Vîstevala keyne li bajêr a giringiya filme vîstevalên wek ku ewa vê gavê li bajêrê Dihokê çêbûyî, giringiya wê çi de ye? Vêtin çi di nava vê vîstevalê de hebît ku heta em bêjîn ev vîstevale vîstevalek serkeftî ye? Vêtin kî li vê vîstevalê serperiştî biketin heta em bêjîn ev vîstevale bi şêweyên akademî di qonaxên xwe re derbas bû ku bo yekî helsengandineka zanistiyane bo bête kirin û bigehîte wî astî astê me divêtin. Em ê bêjîn vîstevalên wekû vîstevala vê gavê li Dihokê hatiye encamdan, ew filmên vê vîstevalê de hatine encamdan, berawird gel vîsteval û filmên sînemayî yên biyanî em di kîş astî dayne. Paşan em dihên behsê sînaryoyê kên. Sînaryo di filmên sînemayê de kîjan cihî bi xwe vedigirîtin û giringiya sînaryoyê çi ye di nava filmên sînemayî de. Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî ên wekî vadê digel diktorî hêne giftûgûkirin, hînên hêja jî şên bi rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe bî dê degengeşekirin. Bîneran berî ez bi xêr hatina diktorî bikim min vêt zor zor supasiya hevalên wan rojên cejnê ku ber li cihê min bername pêşkêş kirî û teman dem de ez cejnê jî li hewe pîroz kim û min vê supasiyeka taybet bû kak Dilêrî heqîqete tu roja de digel min wastiya zor zor supas bûyî bû hemî biraderên Badînan Satên taybetîn êvara Badînan ku ev bername tu roja de bi stoyê xwe vegirt. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara Badînan. Gele bi xêr hatî. Diktor em destpêkê behsê Giringiya hebûna fêstevalên sînemayî bikin. Ewa wekû vê gavê li bajêrê Duhokê ku ev ez bawerê me bîtin şeş roj e, bîte fêstevala sêyê ya sînemayî ku li bajê ya çarê ku ya sînemayî li bajêrê Duhokê tête encamdan. Giringiya wê çi daye? Çend bo bajêrî taybet bajêrê me yê Duhokê baş e ku fêstevalên vî cûrî de hebin? Spas dikim. Berî her tiştî gelek spasdarê êwe me, televîzyona we ku we ev derfet da min bo vê axaftinê. Helbet festîvalê sînemayê bi navnetewî dergehe ne. Dergehên zêde zêde girîng û zêde zêde pêwîst. Ji bo hemî netewî û bi taybet bo netewa Kurd ku ewande girtî û bindest e, me derfet heye em dinyayeke bo me nenas nas bikin. Wî demî ku em bêjin sîstemî satelayîtî me evê derfetê nade. Rast. Em gelekî girtî ne, nikarin derkevine ser astên din, ser parametrên din ku bikaribin dinyayê ji welatê xwe nas bikin. Em neçar in yan online evê bikin û online jî nakin. Kêm kes bala wî mesele fîlmê Argentînî dikişîne eger fîlm neyêne êre, fîlm neyêne vira. Ji ber vê jî bi giştî fîlm festîval bo me belkî ez zêde jî nekim eger bêjim wekî avekî tevzî ye, wekî avekî tazî ye katî tîbûnê de tîbûna ruhî û tîbûna mêşkî. Zor baş. Doktor. Cenabê te wekû mamostayekê zankoyê û diktorek bisporit bi yavê sînemayê û sînaryoyê û derhênanê de. Di va roja hemiya de ez bawerê me cenabê te li Dihokê ye bo dîtina filmên sînemayî, film li dî filmî û kongre û heta dîmayê di gel va roja de tu jiyaye. Tu çawa telsengînî Vîstevala Duhokê eva vê gavê ku et rojên xwe yên dîmayê de têt perît ku ev et bîte Vîstevala çarê. Et kîş astî de bû? Baş bû? Mitewesit bû, nawend bû yan lawaz bû û heger baş bît çi we kir ku baş bû û yên dijî heman dewr? Festîval Festîvalên din ê Dihokê bi daxewe ez amade nîbûm. Belê. Lê agam lê hebû. Ez dikarim her tenê behsa wî festîvalê bikim ku niha Belê belê em ê behsê vê keyin. Lê amade lê amade me. Bi xwe ez zor zor serbilind im bi gelê xwe, zor zor serbilind im bi miletê Kurd ku bi astekî ewandeyî berz ev organîzeyşinî vê festîvalê kir. Yanî min tecrûbeyê festîvalê dinyayê heye geleka da geriya min nav wan da lê belê min bi xwe min bawer nedikir ku astekî ewandeyî berz me hebe. Û zor zor spasiya organîzatorê festîvala dikim. Ew kesê ku ew derfet cêbicê bikirin. Min min vekirî jî organîzator û sponsor û peredara spasdarî wan kir û heta min got jî yanî destê me dilerizîn me got eger vê salê festîval çênebe belkî Duhok têk biçe û careke din zehmet be em dîsa festîvalê xwe bidomênin. Lê şikir ev tişt nebû, vê halê me yê xirab da Duhokê û û xêrxwazên festîvalê ewande qewat xwe da dîtin ku pereyê wê peyda kirin û festîval bi rastî bi serberzî û astekî bilind derbas kirin. Helbet nakokiyê hûr hûr her hebû. Organîzatorî de ew Berlînarê de jî heye û Kanê heye, Venedîkê heye ew her hene. Lê Bi giştî meriv festîvalê bi pîvandineke wa dipîve. Çi fîlm hatine? Nominationî wan çi ne? Nomînasyonê fîlma çi ne? Yanî çend janroa de hatî qalibkirin? Jûriya wê kê ye? Û bîner çawa wê werdigire? Xwedê van kategoriyê niha min behs kir, bawer dikim festîval zor zor serkeftî ye. Çi eger bû ku we biketin Festîvala Sînemayê ya Dihûkê eva vê gavê heyî ya çarê? Çi eger bû ku bi vî şêweyî cenabê te pesna wê biketin û lê piştrast bîtin û xûb serbilind dibînît heqet em hemî xwe pê serbilind bînîn bes wekû cenabê te wekû akademiyekê di vî biyavî de çi we kir ku hosa tu wê lê piştrast bî pê keyfxweş bî bêjî em jî wekû gelek welat û gelên dîne şên fêstîvala bikîn çi bû eger? Helbet helbet zanîn zanîn zanînî yanî jî karînî derbaskirinî festîvalê. Mesela em şade ne hemî festîvala Erbîlê berî du sê sala cêbicê bû lê têk çû. Têk çû ji ber ku ew stafî organîzator ku bi rastî ew serek leheng in vê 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 show da. Se organîzator in girîngtir kes wî karî de. Eger ne pispor be, me modelî derbaskirinî festîvala înternasyonal hene. Hilbet eger me Kurda me her yek bi kêfî xwe bikira tişt, belkî me sist dikir. Lê vira diyar e modelî Bernameyek heye. Bernameyî yanî standart heye. Ew standart hatî bikaranîn heta modelê li gorî lokala Kurdistanê hatî bikaranîn gelek efektîv kar kirin yanî xebatekî staff team workekî maqûl cêbicê bû lema jî festîval serkeftî ye. Nomînasyona fîlma hatî rast hatî hilbijartin yanî bêjingxistinî fîlma ew jî cêbicê bû hilbet Ya okey ez bêjim fîlmê kurdî eger yek du nebûna belkî baştir dibû lê belê hilbet em divê fîlmê xirab jî çêkin da bîner rexnel pê bike da carî din derhêner. Baştir bît. Baştir bît belê. Lê bi giştî ez ku niha herime internasyonale yanî hilbijartinê navnetewî fîlmê maqûl hatine Dihokê û bi rastî ne me lokalek hildaye. Balkan heye, Latîn Amerîka heye, Afrîka heye, Azya heye û Ewropa heye. Yanî me bi rastî em li gorî navê internasyonal derketin yanî navnetewî eva girîngtir tişt in û me xwe li van standarta girt yanî. Eva serkeftina wî stafî ye ku basî dikim ku karê xwe baş kir yanî ne tenê em bêjin internasyonal û sê fîlmê tirka bînin û ew internasyonal nîne internasyonal zorzimanî ye. Fîlmê Skandînavî me heye, fîlmî fîlmî Almanî me heye, fîlmên Spanî û heta ji Malî fîlm me hene. Gelek gelek girîng in û ji ber vê festîval bi van tişta serkeftî ye. Zor baş. Doktor, sînema Kurdî di van vîstevala de tête nimayîşkirin bo xelkekî ew ê têt wêrê hazir bîtin. Cenabê te hemr wekû bînerekê van em bêjîn filmana, van filma, van cûrên sînemayê te çawa dît? Sînema kurdî ev filmên hatîne pêşkêşkirin çend di baş bûn, çend di hêz bûn bo yekî ku em wekû welatek bêjîn belê me ev cûrên filma hene, me ev cûrê sînemakara hene lewma em kurd în. Ev e şûlê me ye wekû her welatekê pêşkeftî yê ku cenabê te li nav geriyayî. Belê spas. Pirsekî zor ciwan e. Helbet derdê min yekemîn sînema me yî netewî ye. Yanî sînema fîlmê me yî berhemê me yî ku têne festîvala. Wekî min got yanî belkî li gorî bêjingxistina wan li gorî kategoriya ku belkî nebûnî fîlmî din em dibên bila hebît. Bila hebe, çi hebe bila bêt û bête nîşandan da ew jî dadweriya bînerî wergire. Hilbet me fîlmê sist hene. Fîlmê sist ku em bêjin wextê xwe xwar. Wan fîlma wextê xwe xwar. Naxwazim herime babeteke dinê. Du nimûne ku min hemû fîlm nedîtin yani min derfet çênebû hemû fîlma bibînim lê dikarim basî fîlmekî hêz bikim û basî fîlmekî sist bikim. Mesela dikarim ne ku ji ber ku biraderê min e ji ber ku ez wî derhênerê Kurd ji mêj ve dinasim û hevaltiya me berê heye û ez zanim çi mektebeyî tê û çi tecrûbe lê hebû, çi cêrbîn lê hebû, Mano Xelîl, basa Mano Xelîlî dikim. Ew fîlma wê The Swallow ku bo min wekî pisporî dramaturgiyê girîngtir faktor ew in ku çendî fîlm dramaturgî ye. Ya çendî fîlmî da qehreman armanca wî heye û li gor wî armancî qurbaniya dide da bigihê armanca xwe. Konfrontasyona fîgura, konflîktî navxweyî û dervayî xwe, diyalogê baş, diyalogê bi motor ku fîguran dibe ber bi kulmînasyonê, ber bi dawiyeke baş yanî ew showdown eva ew hostayê wekî Mano Xelîlî Zor bi zêrîn cêbicê kir. Fîlma Swallow ez hesab dikim ku eger derbiçe festîvalê navnetewî jî em kurd pê şermî nabin. Ji ber ku hemû standartê aspêşxenaya dramaturgiyê, scenaryoyê ew strukturî siyakta ku ez wê perwerde dikim Zankoa Selhedînê brilliant hatiye cêbicêkirin. Fîlm 110 deqe bû yan çi yanî meriv Eger hindik çav nede ew langşotê dîsa jî bê mane nîbûn ew langşot yanî ji ber ku ger bû ew kur û kiç keçeke Swîsrî tê bavê xwe digere û bavê wê serokcaşê wextî Sedamî de dijminê welatê xwe bû û navê xwe guhart û famîla xwe guhart û wekî mirovekî din dewlemend jî zerûzengîn jî nava me de îro dijî û ew keçik ji bavê xwe ku ewande rê bavê xwe nedîtibû ewande sal bavê xwe dibîne lê ji bavê xwe dilsar dibe divê bavê min caş bû bavê min ne mirovekî baş bû û ew kurê ku dil dikeve wê keçikê dibe qurbaniya evînê yanî fîlm fûl hemî. Struktur û edetên sînemayê tê de ye û lema jî bînerî ew gelek hez kir. Ev ew rexek baş. Ev herî baş. Ya baş belê. Herî xirab ku çawa te gotî em ê vî serbilind bîn heker ev filme biçîte fîstevalên duwelî yên her welatên pêşkeftî. Herî xirab ku em pê şermezar bibîn. Kîşik bû te dîtî? Mesela bo şermezarî çi dikarim bêjim? Mesela naxwazim evê peyvê bikar bînim şermezarî lê Heker mirov serberz bît sînema bîtin êkî şermezar jî bît. Ve tiştek zor tabiî ye diktor. Eger wabe bila wabe ez bêjim fîlma ewî Keywan Kerîmî. Fîlma Keywan Kerîmî ku Kurdê me Rojhilat e min dît Teknîk û stîla bi kar anî zor têkçûyî bû. Min nekarî heta dawiyê bisekinim, derçûm. Fîlma ew Şîna Hespa Reş ew jî hema hema isa. Bi kurtî ne serê bînera dêşînim ne serê we. Ew e ku divê ev sînemayî isa divê serê xwe bixwe û here Bihurînê here rabirdûya me ji ber ku me ew fîlmê isa bes e. Fîlmê seqet, fîlmê bi rastî struktura xwe seqet in, dramaturgiya xwe seqet in. Ew fîlm ku ez dikarim bêjim ew fîlmê şermezarî me hene. Zor baş e. Di navbeyna sînema kurdî û sînema biyanî. Em ê bêjîn ev e jî pêşkeftî kurdî, ev e jî pêşkeftî biyanî. Em li kîrê ne diktore di vê mesafê de? Em li kîrê ne? Em nêzîkî ya pêşkeftî ya welatên pêşkeftî bûyne yan em hêdî hêdî tên yan jî me nîva rêkê birye em nêzîkî dawiyê dibîn. Na, ez dikarim evê wa binirxînim. Em bêjin şikir bi rastî dikarin serbilindî bêjin ku fîlmê wekî fîlmê Mano Xelîlî, ku rasteqînewayî netewî nîşan dike, rewşa me yî heyî nîşan dike, lê belê bi awayekî bi zanyarî bi teknîkî em kêmtir ji fîlmê Ewropiya nînin. Em kêmtir ji fîlmê Ewropiya nînin. Ji layê teknîkî. Ji layê teknîkî, belê teknîkiya dramaturgî, teknîkiya yanî teknîkî ya em bêjin rexneyan miletê xwe bikî, rexneyan netewa xwe bikî tiştekî zor zor saxlem e. Zor saxlem e. Pier Paolo Pasolini ji miletê xwe Îtalyayê hate kuştin, digotin ku bi awtoyê lê daye û yanî qedera wî bû lê bi rastî hate kuştin ji ber ku ewî Îtalya faşîstî ê dema Mussolini rexne kir. Ya hindik tişt hene me jî divêt ku em rexne bikin û me ev cansaxiya rexneyê me heye û ji ber vê jî ez ku vegerime ser pirsa we ez dibêjim ku fîlmê baş kêmtir statusî xwe statusî xwe kêmtir ji fîlmê Ewropiya nînin. Zor baş. Nizanim cenabê te fîlmê Reşeba dîtbû yan ne. Lê li vêrê pisyar xwe ferz diket û dibît bîner jî hemî bêjne min, boçî te pisyara filmê Reşeba ji diktorî nekir, ka ew filme di kîş astê xwe de bû, boçî gote wî filmî li vêrê rawiste, vîstevalê temam neke, heta dawiyê nebe. Cenabê te weko kesek akademî, diktorek bispor, bêjîn sînaryonivês û heta dawiyê. Te ev filme çawa dît? Erê rast e evî filmî Kurdê Êzidî êşandbû yan jî wekû derhênerê filmî Kak Hisênê dibêjît, Nexêr eva mirova bi diristahî film nedît lewma rexne li me girt. Neman heta dîmayê lewma rexne li me girt û di heman dem de dibêjît Gelek kes hebûn taxiftin, yanî ne kesek bû bi navê hemiya baxivît ku heta em tefahimê digel kirîn dirêjî bû filmî hebît, belku her êk ji rexê xwe ve, lewma film kefte twî ast wê qonaxê de ewa vê gavê. Çi kêmasî di vî filmî de hebû? Berî her tiştî zor zor mixabin ku min ew derfet min çênebû fîlmî bi xwe bibînim. Lê belê dikarim îdî ji cimatî û ji xelqê û ji prodûserî û derhênerî bi xwe hatî dîtin hema min fehm kir. Ser vê babetê dikarim bi kurtî wa bêjim. Fîlma ku bînerê xwe bêşîne ew fîlm êdî ne baş e. Fîlma ku fîlm bo bînerî ye. Reşebayî li kîrê bîner êşan diktor? Zanîna ez zanim li gorî min fîlmî dîtiye ku ew bihaneyên xelqên birîndar ku niha hêşta jî namûsê wan, kiçê wan, kurê wan destê dijmin danin û têne têne binpêkirin û bi taybet şerefa me diçe min gote prodûserî min gote Mehmet Aktaşî ku zû bû. Çêkirina wî fîlmî bi giştî zû bû. Xeletiya herî mezin ew bû ku ne wextê çêkirina fîlmê ew ê fîlmê bû. Lê belê eger we çêkir okey ew jî okey gerekî ew ê fîlmî ewande cimat neyê şandana. Bar bike ez wekî Kurdê Sovyet yanî xelqê ku min dinasin ez îl oteleyê xwe bûm li Georgia telefonî min kirin got tu çawa tehemûl dikî tu Kurdistanê yî tu çawa tehemûl dikî ew tiştê êsa çêbin. Min ber ber min pişta Huseyîn Hesenî digirt min digot ew kura nabe ku tiştê xirab bike û êzdiya bêşîne yanî bawer nakim. Lê paşê ku ez hatime ketime realîtiya vira min dît ku belê Tiştekî belkî bê hemdî xwe nexwest yanî xirabî bike lê awa çêbû. Ji ber ku wê derê êdî dîsa kêmahiyê dramaturgiyê hebû, kêmahiya senaryo da hebû. Pêwîst nîne ez herime em bêjin hûrgiliyê senaryo ji ber ku min fîlm nedîtiye lê Li gorî cimatê gote min. Min hez kir vê behsê bikim ku meriv bi rastî dikaribû îro ku êzîdî û bisilman ji hevdu ne zêde razî ne û hinekî milmilane nav me de heye, dikaribûn ew tiştê hate kirin mesele ku bîra min naçe û bîra xelkê êzidî jî naçe ku meleyê meleyan meleyên Dihokê mizgeft vekirin û êzîdî tê de hêwirandin ku bisilmanê me yî kurd diçûn Xwînê xwe didan da Êzîdiya pê xilas kin. Ê babo bi rastî ev ewande qewat û consolidation me heye, ewande hezkirina ji ber ku xûn nabe av. Rast. Ya Kurd Kurd e, ew Êzîdî ye, ew Bisilman e, hemî xwişk birê hev in. E, eger eger tu wekî derhêner evê ewê fragmentê Divên hyperbolization yanî gewre nekî ku du qenciyek mêrkê bisilman ji êzdî re hatî kirin tu wê nîşan nekî û qusûra êzîdiya nîşan bikî ku xêrnexwazî çêbibe ew ne cayîz e, ne ciwan e, ne bedew e û ewa divê wana serî de bifikiriyana. Divê ev hesab bikirana ku xelqî birîndar e, xelqî êş dîtiye, hela zaroyê wan hêşta jî destê dijmin de ne û divê Zor zor dîqet bihatana vê babetê yanî zor nazik e ev babet. Babetê Şingalê zor nazik e. Xelqê gelek car min re gotin were fîlmî bikişîne ez xwe kurê Êzîdiya me şêxê Êzîdiya me min got stop niha na dereng paşê. Kuştina kênê dî pey kuştina kênê dî 20 salî şûnda tenê fîlmî wî ser kişandin. Helebce esa niha meriv dikare ser Helebcê bikişîne. Yanî karesetên hatine serê me Her tim wa ye felsefê Ewropî, felsefê cîhanê divêje, bihêlin divê ew xwîn divê xwelî de dapale, baranek ser de bê, gîhayek ser de şîn be, birînê xelqê bicebirin, duwayî wan tiştê wana bîne bîra xwe. Da nifşê din, wekî niha ez 20 salî Almanya dijîm, Medya Almanî her carî fîlmekî Hîtlerî nîşan dike da Alman zanibin çi gunekariya wan hebû berî 60 70 salî. Da bîra wan neçe, xiravî wan hebû. Her wisa jî da bîra me neçe dijminê me kê bû. Lê ne ew wextî ku hela bêhna dijminî tê me. Ew wê derê ez zor rêzî min jî cimatî stafî sînemê re heye, kek Mehmedî re, kek Huseyîn Hesenî re. Lê belê ev têkçûnek wan çêbû, zor jî daxewe ku ew fîlm awisa qedera wê xirav xilas bû. Zor baş. Diktor em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerine ve temamî. Kerem ke. Kak Sabah êvar baş. Merhaba. Ser çavên min. Dem baş. Baştir ser çava. Fermo kak Sabah. Kaka evet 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 ew fitna kirî evet ew fitna kirî ne êzidî ne me bisilman in. Kîş fitne bû? Evet ew fitna kirî ne êzidî ne me bisilman in. Ew bes gel belkî ne. Kîş kin kîş fitne kak Sabah hez kem tê bigehim. Kîş cenabê te behsî kîş fitnê ye? Çunku ev rûket bîtin gelek li Kurdistanê hebin. Birader jî heta nezanî ka kîjan fitne bû. Kak Sabah hêvî dikem tu dubare peywendî bikî. Diktor. Qutbûn bene. Cenabê te et nava vê vîstevalê de berdewam bû li roja êkê û heta vê gavê û heker sibahî dozba jî vekêşît ez bawerî me cenabê te li Dihokê ye û dernakevît û hemî demê xwe jî daye vê vîstevalê bo yekê ku filma bibînîtin. Kesekî akademî, kesekî ku karên nîvdewletî dîtîne, serborên gelek mezin hene di nava vîstevalên mezin de û di heman dem de filmên sînemayî. Cenabê te li vîstevala Dihokê ya çarê tu li kîş xalê de bûy? Çi mifa li te hate wergirtin? Kîş îstîşare bi te hate kirin gote te diktor me ev herfeya heyb danîne kîrê baş e? Me ev têkê wêneyê heyb danîne kîrê baş e? Vîstevalê çawa pêşwaziya xelkî bikeyn baş e? Û cenabê te hosa girêdaye jî vîstevalê yanî ez mistegrib im. Hosa hej vîstevalê dikey. Hosa pişta vê vîstevalê digirî cihê serbilindiyê ewilî bo min ku wekû kurdek û kurê dihûkê ku cenabê te li welatekî dî her kurdî lê hosa pişta vê vîstevalê digirî û di heman dem de yê maf xarî bî. Bila pitir bi kurdî bît yê piştguh vehavêtî bî. Wekû mêvan bî. Ez jî wekû te mêvan, ne bispor û ne tiştek. Tenê bînerek. Ferqa min û te nebû. Tu diktor î, mamostayê zankoyê û ev hemiyê te me gotiye li defteyê û ez jî bes bînerek im, ez û tu wekû yek bîn. Boçî? Ez çi bêjim? Axînkeka êş bû doktor. Na na yanî zêde axîneke esayî dramatîk nîbû. Lê belê naxwazim wisa bêm fehmkirin ku ez gazinda dikim. Lê me ev tişt Xwe bila gazinde jî bît bû wekî ku mirov têk gehîtin. Belê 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 mirov têk gehît. Yanî dîsa bo bo xêra vê festîvalê. Bo xêra vê festîvalê. Belê belê na ev heye heta min serokê festîvalê re jî ev gazinda xwe bi ziman kir. Min got camêrî lêborîn jî ji min xwest û got ku em ketin gêjgêjî xwe me fikra te nekir û belkî normal e jî niha ez jî hêşta statusî mêvanî min heye. Hela kesî ez cidî wernegirtime ku Casim vir e yanî Casim Almanya, Casim Ewropa, Rûsya, Georgiya belkî bi rastî min nefikirîn lê Mebestî min dîsa ne ew e çima ez ne rolekî Çima te rol nebû yanî, Na na bi rastî mebestî min ne ew e lê mebest ew e gazinc jî ew e eger ji Casimî çêtir kesek we hebe bila ew be. Lê belê ciyê wî vala nehêlin. Mesela gazindekî ku niha ez ji dil gazind dikim zor nebaş bû ku me workshopî senaryo neda. Workshopî senaryo nîbû. Workshopî du sê workshopî mesela Îranî hatin ê mobayl fîlmî çawa çêdikin ser teknîkî yanî astê teknîkî lê îro bi rastî em me pêwîst e em şerekî xwe bikin şerekî kulturî ku rêzê senaryo bête girtin rêzê zanînî senaryo bête girtin ne ev be em nikarin sînema netewî pêşxin. Ji ber ku ev astî niha min pêşî vê behs kir, ew ast hêdî hêdî ew astî me divên awtorin fîlm yanî fîlmê awtorî ku xelo û celo malê xwe de rûnên, senaryoyê xwe dinivîsin, tên pera werdigirin û fîlmê xwe dikişînin. Em nikarin heta demekê ew ê bikişînin ji ber ku hemû sînema netewî, navnetewî, ê dewleta, ê berê hemû wa bûn. Lê belê em nikarin xwe bikin hevalê Ewropî ya ji ber ku Ewropî bi zanyarî hatine vê meselê. Senarîst her cihê xwe bû ew cuda bû lê vira pir caran yanî her her caran hema hesab bikin derhêner senarîst bi xwe ye. Ev tişt yanî encamê baş nade. Pir caran encamê baş nade. Yan jî encamê subyektîv dide. Encamê subyektîv ku şexsî xwe, kesayetiya xwe, divê bi kêfî xwe ez welatparêziya xwe dikim. Sînema vê cidîtir e. Û ji ber vê yanî ez gazinda dikim ku divê wext bêt ew derhêner jî bêne ser kursiyê dersî rûnên û fêrî nivîsîna senaryo bin. Yanê jî fêr bin çawa li gel senarîsta kar bikin. Eva zor girîng e, evê me ev praktîkî dî Zankoa Selhedînê dest pê kiriye beşê sînemê de. Û ew derçûyê min î, studentê min î ev sala derçûyî va li gel min in jî, li gel wan dest projeyê dikim. Tu wan bidî axaftinê, ew êdî behsa struktura sê aktan dikin. Struktura sê aktan ku navnetewî yasa ye. Tu ewî yasayî nizanibî tu nikarî fîlmî baş çêkî. Em çi dixwazin? Em dixwazin paşvemayî bin? Na. Em hez dikin fîlmê baş çêkin. Fîlmê baş jî tu nikarî çêkî eger tu wê strukturê nenasî. Da tu strukturê binasî kêmî kêm divê salekî tu fêr bî. Kêmî kêm salekî. Tu rûnî. Ya, rûnê û fêr bî cem pispora. Îja niha bi rastî bi awayekî pîrozbayî jî dixwazim bas bikim wê derfetê bi kar bînim spasdariya te ger îznê bidî du deqa. Me niha senterî senaryo damezrandiye em ê bajar bajar bigerin û workshopa bidin. De bila ew camêra û li gel wezaretî rewşenbîrî em ê girêbestî xwe çêkin ya hêwedar im ku ew girêbest wê çêbin. Senarîstê ku derhênerê ku bête wezaretî hikûmatê pera bixwaze bo fîlmî em ê wê Ne ku kontrol bikin û kesî biçûk bikin. Na bila hindik evê bi dijminatî û bi rexneyî wernegirin. Em ê bêjin birayê min ev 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 te kêm e, were workshop me heye, special workshop heye em ê te fêr kin da tu fîlmî me baş çêbikî, da fîlmî kurdî astî berz bin. Da em şermî nebin wekî te bas kir, şermezar nebin, em fîlmê baş bidin. Xelq nebêje eh ewa kurd in nikarin fîlma çêkin xwe xulamê xulama ne. Ya em dixwazin ku bila em xulamê xulama bin hêşta jî nava çar dewleta da lê bi sînemayê em dikarin rastî rûmeta miletê Kurd sêcarî berztir bikin belkî nekêmtirî ji rûmeta pêşmerga ku niha em rûspî kirin. Zor baş. Em dê vê peywendiyê wergirîn paşî dê çîne timamiyê. Kerem. Kak Ebdila digel me bawerê me. Kak Ebdila êvar baş. Êvar baş. Ser çavên min fermo kak Ebdila. Xêratuna mêvanê te dikem. Zor zor spas dengê kak Ebdilayê kêm e hevalan. Belê. Xêratuna mêvanê te dikem. Zor zor spas kerem ke. Helbet dengê te jî kêm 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 digihîtin. Hevalan dengê min jî kêm digihîte yê wî jî kêm digihîte me. Senaryo di karê sînemakarê de. Belê. Li vêrana tu cih dihewe. Ez xwe destê dibêjim xwe bina min kes bibine ekter û bibine derhêner rastî. Yani bu çi xelkê me sînema Kurdî rev dikin yani gelek prensîpî me xweser nîne yekê ji wan filmê Kurdî pîroz e filmê Kurdî doz nîne. Eger tune xelkê me sînemakar sînema Kurdî rev dikin û girîngî pê nedin û kan pê jî her wiha pê nakin. Memnûnê te me Kak Ebdila. Diktor. Zor spas. Dê pisyarê ji te keyn. Çend giring e di nava filmên sînemayî de hemî kes hebin yên ku karê xwe diket. Nimûne, derhêner hebît, ekter hebît, sênarist hebîtin, yê ronahiyê hebîtin, kamêreman dirist karê xwe biket. Her êkî li cihê xwe karê xwe biket. Ne derhêner, sînarist jî bît, derhêner jî bît, kamêreman jî bît, ekter jî bît. Tu dê wisa filmekê çawa bo xelkî nimayîş key? Dê filmekê wisa dê çawa tu bi vî şêweyî bî dê filmekê çawa deye xelkî? Em dê vê bersivê ji cenabê te wergirîn, piştî em li navbirê divegerîne ve. Gel me bin bîneran, piştî navbirê dê temamiya êvara badînan key. Mizgîniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka jorê Amsterdam bî wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bî wan. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompaniya Amsterdam bike. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Di nav seqayekê ciwan û hîn, Xwaringeha Geliyê Evrîkê û birêveberiya Kanî bi xêr hatine we diket. Xwarinê di nav xweyî û biyanî, masî, dîkil, hilyon û kakilkên fisteqa, berxê heşandî, mirîşka serpela û tenîrî. Û digel çendîn xwarinê taybet bi xwaringehê ve. Şirînahî ji hemî cûra. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Kafê, xwaringeh. Cihên taybet bo dawet û şehiyana. Û digel cihên taybet bo xêzana. Xwaringeh havîn û zivistana ya vekiriye. Xwaringeha Geliyê Evrîkê, Dihok, Geliyê Evrîkê. Mobayl, 0750 354 44 44, 0750 420 18 88. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana hebû timamiyê doktor. Me got çend giring e di nava duristkirina filmekê de, filmekî sînemayî, hemî kes her êk karekî biket û şaraza bîtin di wî karî de. Derhêner karê derhêneriyê biket. Rast e belku hinde cara tedaxulê digel sînarîstî biket yan bêşte wênegirî bike bes ne derhêner wênegir jî bît, ekter bît, sînarîst bît, bi xwe jî derhêner e û heta dîmayê. Kîjan baştir e? Heger êk hemî şûla biket baştir e yan heger her êkit bi yavê xwe da kar biket dê tiştekî profeşnal çêbît? Ez ê bersîva vê pirsa we awa bidim keko. Helbet ev pirs pêk nedihat jî yanî nedihate danîn eger me em bêjin fîlm akademî hebîya. Yanî perwerdeyekî derfetekî perwerdey fîlmî ku min xwendiye, min dewleta de xwendiye ku sound teknîkêr sê sala çar sala fêr dibe ku kostûmêr sê sal çar sala fêr dibe, kameraman û asîstentî derhêner sê çar sala fêr dibe ku asîstent be ya û her ew xelqî pêşeyî stafî sînemayê ronayîdar be, asîstentî ronayîdar be, hemî sta heta asîstent jî bi salan fêr dibin asîstentiyê. Eger ev tişt me hebûwa helbet ev pirs betal dibû yanî ji xwe ne pêwîst bû em vê pirsê bidin. Lê wextê em xweyî xwe vî rastiyê ne ku em vê pirsê datînin ku mesela dewletê pêşketî de ev pirs zû de betal bûye. Rast. Ev tişt nemaye yani ev pirs ne ne layîqî pirsdanê ye jî nebûnî nebûnî akademiyê ye. Nebûnî perwerdeyê ye, nebûnî fakultêtan e. Niha em sînemavan yanî senaryo û derhênan em kirine bin kumka Zankoyê Selhedînê ku ciyê me hîç ew cî nîne. Gerekî fîlm akademî hebe ku fakultêtê wê akterî, ronayî, kostûm, dîzayn, kamera, stafê din heta sênin bîld yanî înteriyerî sêna ku sînemayê re çêdikin. Eger ew kesana eger em nebine xwediyê wê perwerdeyê ev pirsa te da ew pirs hê jî wê vegere cem me. Lê eger me got me eva çêkir wextekî nêzîk hîwadar im em ê bi zor şerî bikin bo wê. Êdî ji xwe ew mirovê ku sê çar sal ev pêşe xwendiye ku ciyê xwe de ritbeyê xwe maaşê xwe distîne û ew sênarîstê ku pêşê xwe xwendiye û pereyê xwe ji bo wê distîne ew tişt êdî bi xwe awtomatîk nabe wekî dewletê pêşketî de yanî yek heqê wî li ser ê din nîne. Sînema wekî wekî hemû hunerê din nîne. Sînema zor kolektîvî ye. Hunereke kolektîvî ye. Heta tu bêjî sînema êdî nebûye huner jî. Sînema bûye karxaneyek. Sînema fabrîkeyek e. Fabrîkeyek e ku mesela parê awtoyê eger parê awtoyê mesela dîreksîyon wî hostexaneyî de çêdibe, tekerê wî wî hostexaneyî de çêdibin û ewana têne hostexaneyekî de û heva têne girêdanê awtomobîlek jê dertê. Ev team work e, Amerîkî dibêjin team work e ku tiştekî xwezayî ye ku xelk yek xwe tesîrî ser êtir nake, her yek karê xwe dike. Her yek karê xwe dike û ev pirs jî ji xwe betal dibe. Û wextê ev tişt çêdibe bawer bike encamê hêja hêja dertê. Ekîd. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn vegerine ve timamiyê. Kak Sabrî êvar baş. Kak Sabrî fermo. Elo. Êvar baş serçava. Serçavê min fermo Seyda. Destxweşiyê bernamece hewa dikem. Memnûnê te me kak Sabrî. Xêrhana mêvanê hewa dikem. Zor zor supas. Her çende xweza min berê xwe yê dayê guhê xwe yê dayê min a geş wêrê ne û ka bernamecê hewa ser çiye bes wekî ez zanim yanî ser weşandina filmê sînemayê ye. Zor can e belê. Wekî min wergirtî. Belê. Ez daxwazê ji hemî derhênena dikem. Belê. Her weşandina filmekî. Belê. Ramaneka wesa tê de bî ke dilê xelkê me pê bibêjî yan xelkek pê bête birîndarkirin nehête weşandin. Belê. Çimkî birîndar birîndarbûna gelê me wekî Êzîdî, wekî min xulê bî derhênana wî filmî yanî ne di berjewendiya gelê me de ye. Belê. Wextê xelkekî Êzîdî pê birîndar bî em gelê Kurd hemî pê birîndar bîn wek zanim. Çimkî qedîm me gelê Êzîdî gelekî resen yê zanî û hemî dema jî me yê dîtî berevanî ji gelê Kurd dikirî. Bo nimûne eger em behso deynê ser hemî sinûrê Ereba tenha ez şên bêjim gelê Êzîdî xwe girtî beramberî dijminekî. Belê. Lê cal ez hîvî dikem daxwazê li hemî derhênera dikem her tiştekê bizanin dê gelê me pêşkêtin mesele yan pê birîndar bît ew tişt nehête weşandin ez baştir dizanim. Zor baş. Zor zor supas bo te kak Sabrî. Diktor me jî herî we gotî yanî jî vêtin film wextî tête çêkirin bo xelkekî bête çêkirin. Ew nebît ku xelkek bê bêşît heker xwe rastiya filmî jî bît. Bila hingî ew rastiye diyar bît heta birîn pîçek digehîte êk. Bila hingî ew rastiye diyar bît heta baranek û giyayek li ser şîn bin. Çend wextekî dî biçît paşî bila ew filme bête nimayîşkirin. Kak Sabrî jî Heman boçûna min û cenabê te hebû. Diktor, em dê behsê sînaryoyê keyn. Sînaryo, film ji gelek em bêjîn xala û ji gelek tişta pêk têtin, heta dibîte filmê sînemayî ku ew bît ku xelkek biçîtin nimayişa wî filmî biket. Sînaryo çi tişte di nava vî filmî de? Dilê filmî ye, destê filmî ye, wekî em heker bi heykelê mirovekê em bêjîm deyne niyasîn. Pêt filmî ne, guh û çav û difn û devê filmî ye, çi tişteka filmî ye sînaryo? Zor spas bo wê pirsê. Berî ez bêjim ger îzna te hebe ez dixwazim ser vê babeta camêrî telefon kir bas bikim. Bi rastî hez dikim evê pêşwaziyê bikim û çendî jî ji min bê ez hewl didim da hêdî hêdî Wezaretê Rewşenbîrî, Wezîrê Rewşenbîrî, dezgehên sînemayê em hêdî hêdî bînine ber dîsîplîneke kontrolkirina fîlmê me, kontrolkirina fîlmê netewî. Ev tişt kî dike? Ew tişt mesela va em berhev bûne, şikir du sê pispor me hene, em dikarin evê evê erkê hildine ser milê xwe, ser şanê xwe û evê karî bikin. Da ev tiştê wekî vê reşebayê neyête dubarekirin û her wisa jî eger êşandina netewî bidin alîkî da kvalîtêtî fîlmî me berz bin. Astî fîlmî me berz bin, em kontrolî vê jî dikin ji ber ku em pispor in, du sê kes in, em dikarin evê kar bikin, min telebeyê baş hene ku li gel wan kar bikin, li gel wezareta em ê rê nedin xwe tsentralîze bikin da ev tişt neyête pêşî ji ber ku Mehmet Aktaş pê birîndar bû, Huseyîn Hesen xwe pê birîndar bû, xelk pê êşiyan xwe jî gunê min jî wan tê wekî xwe dubare dikim care din da ev şaşî me çênebin. Divê em bêjin senzûa, senzorek lê hebe yanî dadwerek lê hebe berî ku em wê fîlmê fînanse bikin, perê fîlmê bidin, senaryoyê ku niha me bas kir em bêne ser vê babetê, senaryo bête naskirin bi destê pispora. Ku me ew senaryo nas kir, em jî ne dijmin in ku xirabî lê bikin, em em ê senaryo serrast kin da. Kêm tiştê ku xelqê xwe birîndar bike lê hebin û xelqê xwe berz bike. Şikir em layîqî, em miletê Kurd em miletekî mêrxas in. Em layîq in ku em hebûna xwe bi awayekî pozîtîv nîşan kin ne ê negatîv. Niha bo senaryoyê keko te got senaryo çi ye? Senaryo fîlm bi xwe ye. Senaryo fîlm bi xwe ye ne tiştkî din e. Senaryo fîlm bi xwe ye gelek pisporên senaryo yanî klasîkêrê mezin ê Ewropî gotine me senaryo heye me fîlm tewaw e. Fîlm yanî kuta bûye her maye wê bikişînin. Her maye wê bikişînin. Yanî yanî êdin ne girîng e tu kamera û teknîk û staf girîng ew e ser kaxazê çi hate nivîsîn. Îca ew jî wekî min got hindik cara hevalê me re senarîst yan derhênerê me ku xwe dikine senarîst wan re dibêjin birako wele eva 20 sal e doktorayê min ser senaryo ez ewande xwe pê re min westandiye porê min pê spî bûye hêşta ez nebûme senarîstê baş bira tu çawa dikarî bêjî tu senarîstî û senaryo ne tiştek e yanî yanî astî du û sê ye yanî Girîng ew e kamera min hebe. A ev gelek xelet e û çendî me bê em ê şerê vê bikin li gel hemû derhênerê ê îdî bi temen û gencava ku ev ê xeletî ev ê şaşiyê nekin. Ji ber ku senaryo esasê her tiştî ye. Îdeologî, raman, felsefe, peyam, naverok hemî senaryo ye. Wextê tu senaryoyê çêdikî duwayî temam fîlma te xilas e. A problema me miletê Kurd çi li Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava ew e ku senaryo tête kêmqîmetkirin. Hemû kesê ku zane ku ew dilê wî ser senaryo germ e, ser sînemayê germ e, hez dike bibe derhêner, ew zane ku ew bes e ku ew derhêner be. Ew derhênerbûn gelek berpirsiyariyeke bilind e. Dibînî her êkî li cihekê re navek dana ser xwe. Ez derhêner im, ez sînarîstî zanim yan heta dîmayê. Em ê behsê sînaryoyê keyn. Yanî hemî kes dişên sînaryoya filmekî binivîsin. Wekî stranekî ye ku hema ez destê xwe bidime bin guhê xwe û stranekî bêjim bît ya nexwe jî bes dê bêjînê stran. Bes heger sînaryoya dirist nebît dê bêjînê film, ev e film bû û me got dirist e her kes Sînaryoyê binivîsît yê ku bêjîtin ez dizanim. Dirist e. Belê, her kes dikare bibe sênarîst. Lê bê xwendin û bê fêrbûn nikare bibe sênarîst. Yanî tu nikarî destê kesî bigirî, hemî ji xwe Ekîd ne, bes wextê nexwendî hemal mal rabûyî heza wî ser heye. Nikare, na, na, nikare. Îro min kitêbek wextekî nêzîk kitêbekî min dertê. Pirtûka min ê yekemîn yanî sê bandin, sê cildin yanî babeta doktora min ew e xezîna dramaturgiyê. 50 lêkşinî senaryo lê heye. Meriv çawa ji A heta Z yanî xilazî bêt fêrî nivîsîna senaryo be. Mesela teoretîkerê senaryo wekî Robert McKee, Tom Lazarus, Christopher Keane, Linda Zeger û gelekê din ê Ewropa dibêjin belê her kes dikare bibe senarîst lê divê ev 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 şertî bike û ê ku ew xelo û celoyê me ku her yek dinivîsin bi kêfî xwe eger wan şerta nas bike wê patka xwe bixwînin bêjin baştir ez herim sewziya bifiroşim ya yanî ev tişt me heye yanî eger her yek yanî ew teoretîkir dibêjin Her yek belê her yek dikare bibe senarîst. Divê kerema Xwedê jî pê re hebe. Lê bi teknîkî tu dikarî fêrî wê karî bî eger tu du sê sala rûniştî û tu fêr bûyî. Zor baş e. Du sê sala rûnişt û fêr bû. Sînaryoya filmê sînemayî û ya em bêjîn dramayekê ya parçe temsîliyekê hemî wekî êk e Hemî yek naverok e yan hindeka ya filmê sînemayî vêt xalek du sê deh tê de diyar bin vêtin ferqî hebîtin ya filmê sînemayî di gel xêr filîm de yan gel dramayekê de yan gel parçe zarvekirinê temsîliyekê de ferqî heye yan sînaryo her sînaryoya wekî êk e. Standart yek e. Yek standart e. Em dibêjin navê wê bikin paradîgma. Pê divên paradîgma. Paradîgma strukturî siyaktan e. Strukturî siyaktan çi ye? Serî, nîwe, dawî. Ya? Set up, midpoint, final. So, ev sê tişt in. Hollywood mesele yanî fabrîkeyekî sînemayî wekî Hollywoodê cem wan qîmeta senaryoyê yek senaryo ji milyon dolarî dest pê dike. Ji milyon dolarî dest pê dike qîmeta senaryo. Çima? Ew dikeve karxaneyekî mezin, ew dikeve fabrîkeyekî mezin û înstîtûsyonê mezin lê hene, daîreyê mezin lê hene, mesela lîteratura agent lê hene. Agent lê hene ku ew bazirgan in. Ev dikevine destê bazirganiya. Edetê yekem ku ez niha zankoyê Selhedîn de hîn dikim, eger de deqeyî pêşî de deqeyî pêşî te ekspozisyona konflîkta xwe fîlmê de nekir, ew senaryoyê te yê 120 rûpelî, 120 laper, 120 deqe, standartê Hollywoodê ye, diçe torba gemarê. Çû. Amerîkî xwe re kirine sport wekî lotoyekî hemû dixwazin milyon dolarî qazanc bikin û ji hefta yek Amerîkî yanî li gorî statîstîkê senaryo dinivîse. Kê lê da kî lê neda ew tişkî din e. Lê belê standartê navnetewî ku niha kitêba min de jî xezîna dramaturgiyê de jî di wan 50 lêkşina de heye eva basa set up De deqeyê pêşî, 20 deqeyê pêşî, 30 deqeyê pêşî, midpoint, diyagrama, showdown, konflikt, confrontation a navê van tişta eva zanistek bi serê xwe ye. Û eger te ev zanî, tu dikarî fîlmekî bi kêfa xwe jî çêkî. Kêfa xwe yanî wekî autorên fîlmê niha me bas kir. Lê wê derê tu wekî nuqta, wekî xala wan tayîka bi kar tînî. Eger te ev kar neîna, fîlma te dîsa xirav dibe. Zor baş. Diktor ez lê dîmahîk pisyare li cenabê te kem kurtî min bersiva wê dibêtin. Me li herêma Kurdistanê kesan hene ku em bêjîn eve êk û du û deh ka heta çendê hîn sînaryoyê zanin binvîsin eve şûlê hewe ye Hîn bez vê şûlê bikin, hîn sînarêst in. Me kesên hosa hene? Rastî bêjim ev min nedîtiye, kes nedîtiye ji ber ku heta min têkilîk li gel Behman Qubadî jî hebû got ez wan nikarim. Wekî te nikarim got ji ber ku okey ew senarîsta bi kar tîne Îranê ew fêr bûne. Mesela Türk fêr bûne wî tiştî. Lê Herêma Kurdistan. Belê başûr zehmet e min kesî nanasim. Doktor dayê min berev dîmahîkê ve hat heker te peyveka dîmahîkê hebî tu şey kerem key. Gelek spasdarê we me berî her tiştî ji bo vê derfeta axaftinê xweşhal im ku îro stûdya we de bûm. Bo min şanaziyeke hez dikim bi rastî bi dawiyê wê bêjim ku Eger me sînêma xwe yî netewî a bi vî awayê perwerdeyî û zanyarî akademîkî pêş xist, bawer bike em ê serxwebûna xwe her çar perçê Kurdistanê de jî bi sînêmayê tenê bi kar bînin. Zor baş. Bi dest bînin yanî. Doktor, zor zor supas bû cenabê te ku mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em geştine dawiya bernamê Evrûke, êvara Badînan, hîvî dikem em şevên pîçek xizmeta wên berêz bikin. Heta mûyîn û xelekên dahatî ji vî bernamey, jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bi xatira we.